Silav roj baş, evar baş hevanno hevîdarmûn tev başin. Çend nûçeyên ku me amade kirine hema ji we re pêşkeş bikim îro bültena me têr û tijiye ji gelek deverên cîhanê ji me re agahî hatine, me nûçe berhev kirine ji Afrikayê bigire heta Fransa, heta welatên Asyayê, heta Almanyê. Li Almanyê bûyerekî skandal çêbûye, li nexweşxanê bi dehan kes hatin kuştin, lêkolîn lêgerîn çêbû di dawî de derkete holê ku hemşîreyekî Alman bawer dikim mêre bûye sebebê kuştina 10 nexweşan 27 nexweşî di dorê dane ji bo wan bikuje. Sebep ji bo ku bi şev kêm bixebite. Ji bo ku barê wî xwedî derketina li nexweşan hinekî kêm bibe. Skandal bûye er. Em hema dest bi nûçiyan bikin hevan. Ez ji we re spas dikim ji bo hebûna we, ji ber eleqeya we ji bo vê kanalê hûn her hebin. Eger hûn ji bîr nekin, bibin abone, bibin endam vê kanalê pêş bikin pir kêfxweş dibin. Hûn nebin jî mala we ava lê baş e. Ka hinekî piştgirî bidin me em biçin 30,000 hindik maye. Eger 2000 3000 heval lê din jî bibin abone em diçin 30,000 abone nava salekî de ev rekor e, tiştekî pir baş e. Em hema dest pê dikin hevanno. Li Balıkesirê dîsa erd hejiyan. Balıkesir ev meheke dilerize. Li navçeya Sindirgiyê li Balıkesirê Tirkiye bi hêza 4.9 erdhejekî çêbû serokatiya Rêveberiya Karesat û Rewşên Bilez Afadê ragihand ku îro li navçeya Sindirgiyê ya Balıkesirê erdhej çêbû. Li gorî Afadê erdhej saet 21 û 20 de çêbûye. Yani beriya saetekî zêdetir e. Hêza wê jî 4.9 pîlebiye. Doh jî heciya, pêr jî heciya, her hefte hece. Kurahiya erdhejê qasiye derdora 10 kilometre dibinê erdê de. Di derbarê zirarê erdhejê de heta niha agahî nehatine parvekirin. Hevanno çîrokekî bi êş heye, hûzanin mesele çi ye? Binêrin. Mesele evder Angola ye. Binêrin. Tiştên girîng e dixwazim bi we re parve bikim. Çîroka Angola û Portekîzê. Yani xwezî em bin dest bûna. Yek ji êşên herî mezin ew e dema ku mirov azad be li bindestiyê bigere. Ya jê re dibêjin dekolonîzasyon. Yani yek ji êşên herî mezin e di cîhanê de. Qet nebe fîlozof, civaknas, sosyolog wisa dibêjin. Mirov di nava azadiyê de hewesiya xwe bi bindestiyê bîne. Jê re dibêjin dekolonîzasyon. Mirov wekî millet tê bikoşe, şer bike, welatê dagirker ji welatê xwe derbixe. Yani di sera 5 sal derbas dibe mirov ji birçîna, ji nebûna azadiyê, ji astengiyê li ser xwe îfadekirinê hewcê welatê serdest dibîne. Yani mirov dibêje xwezî ê welatê serdest, welatê dagirker ê kolonîzatör xwezî li vê derê biya baştir bû ji rêveberiya xwecihî. Veya yek ji êşên herî mezin e ku bûye mijara pirtûkan, romanan ya fîlman. Niha çîroka Angola û Portekîzê ev e, yani nîv sed sal serxwebûn hevanno li Angolayê herî zêde dixwast hêjî yani tişta ku dixwast bi dest bixe di nava 5 salên azadiyê de bi dest nexist. Yani ne tenê meseleyên birçîbûn û feqîrî, meseleyên azadiya fikr û raman, xwe îfadekirinê de jî, azadiya însanî de jî tiştê ku li bendê bû milletê Angola nekarî bi dest bixe. Bi dawiyanîna xîzanî birçîbûnê, meseleyên siyasî, gel bi taybetî ciwan, jinên ciwan, xortên ciwan daxwaza derfetên zêdetir dikin. Roja sêşemiyê yani sibê Angola salvegera pêncemîn ya serxwebûna xwe ji Portekîzê pîroz dike. Serokkomarê Portekîzê Marcelo Rebelo Sousa wê beşdarî pîrozbahiyan bibe ku ev gaveke din a girîng e di tekiliyên di navbera her du dewletan de. Yani Portekîz, Angola. Beriya 5 salan hûzanin dewleta Tirkiye li Kurdistanê çi ye? Portekîz li Angola bi vî şeklî bû. Yani dagirker bû li Afrikayê li Angola. Di daxuyaniyekî de ku li ser malpera serokatî hatiye weşandin, serokkomar Serdanê wekî gavekî pir girîng di hevkariya nêz û dostaniya Kur ya di navbera Portekîz û Angolayê de dibîne wisa bi nav dike. Em hema derbasî mijarekî din bibin. Yani mixwest ez agahî bidim wan ku Angola
ڕزگار بیە ji bindestiyê lê hewesiya xwe dîsa bi bindestiyê tîne ji ber ku nekarî. Yani rêveberiya heyî ne xwedî wê kapasîteyê bikaribe cîhanê dawet ke Angolayê, fabrîqeyan veke, ji genç û ciwanan re ciyê xebatê îstihdamê ava bike, milletê xwe, ewladê xwe, gelê xwe hewcî derva kiriye. Tenê dîsa muheqeq gendelî heye, dizî heye. Dîsa mîna dîsa ye. Yani ez di wê qenaetê de me. Ji ber vê yekê em binêrin ji vir û pêve dostaniya Portekîz. Yani welatê berê ê serwer, ê dagirker û Angola ew ê çawa li hev bikin ji vir û pêve. Belkî Angola bibêje ya ji kerema xwe re dîsa were bibe dagirker li welatê me. Zemanekî Aljerya yani Cezayir û Fransa jî dîsa bi aynî awayî bû. Nanek baştır biye Cezayir. Nikola Sarkozy berê çend roja mejwara ragihandibû ku ceza lê hatiye birîn. 5 sal ceza lê hatibû birîn bi şertê ku dernekeve dervê welat cezayê wî hate paşxistin. Anha Nikola Sarkozy îro hat berdan. Ew ê li mala xwe derbas bike wexta xwe 5 salan. Dikare derkeve dervat, dikare nava Fransayê de bikere, lê nikare derkeve dervê Fransa. Sebebê cezakirina wî ew bû ku di kampanyaya hilbijartinan de di sala kengê bû 2007 bû bawer dikim. 2007 bû. Muammer Qadafî serokê Libyayê alîkariya maddî dabiye. Ev îddiaye. Sarkozy vê îddiaya red dike. Dibêje na kampanyaya hilbijartinan de min bi îmkanên xwe dibê ez serkeftî derketime bû me serokkomar. Yani Qadafî tu piştgirî nedaye min. Lê hat berdan. Yani girtina wî gelekî deng veda di dîroka Fransayê de cara yekê me serokkomarekî dikeve hepsê. Bi vî şeklê. Hevan ez hemal peyama we binêrim. Ji bo bipirsim kalîta deng çawa ye, baş e, ne baş e. Vê nîvrê me bernameyekî pêşkêş kir dengê vîdeoyê nedat min dihat we. Dengê min û vîdeoyê gelekî tevlê biye. Min xwest hinekî montaj bikim çêbû çê nebû nizanim. Hevan o deng baş e her tişt selametiye ye. Nûçeyên girîng heye hene dixwazim jara pêşkêş bikim ji ber vê ez emîn bim ku her tişt temam e. Meseleyên di derbarê pêvajoyê de jî. Baş e. Li Hindistanê teqîn 8 kuştî 11 birîndar hene. Li Delhiya nû ya paytexta Hindistanê di teqînekî de ku li nizîkê keleya Sûriya dîrokî pêk hat, herî kêm 8 kesan jiyana xwe ji desta 11 kes birîndar bûn. Rayedarên polîsan ragihand ku teqîn li nizîkê kelehê di wesayîtekî de qewimiye. Sedema teqînê heta vê saetê jî nayê zanîn. Gelek tîmên tenduristiyê polîs çûn ciyê bû yerê. Şewat vemirandin. Medyaya herêmî ragihand ku teqîn li herêmekê qelebalık qewimiye. Agir bi hin wesayîtan de bilind biye, derdorê ketiye. Tîmên agir vemirandinê jî dan zanîn ku 6 wesayît bi tevî 3 motorsiklet şewtîne. Şewat hatiye kontrolkirin. Lê 8 kes mirine. Keştiya koşberan noqê binê avê bû 13 kes mirin. Li Taylandê, Malezyayê keştiyekê koşberan noqê avê bû. Tê gotin ku herî kêm 13 kesan jiyana xwe ji dest daye. Ev jî milletên feqîr fuqare ne dixwazin ji xwe re çareyekê bibînin, dixwazin derkevin welatê Ewropayê, dixwazin biçin Kanadayê, Amerîkayê. Yani dixwazin ji welatê Asyayê birevin. Mesele ne tenê meseleya birçîbûn û feqîrî ye. Ez bawer dikim yek ji wan meseleya dîsa meseleya esasî nebûna mafê xwe îfadekirin e. Yek ji tiştê ku li Kurdistanê naxwazim ev e. Qedexeya li ser xwe îfadekirin e. Aman. Kurdistan ava bû hevanno beriya her tiştî azadiya xwe îfadekirin e. Hûn diçin ku derê biçin di dunyayê de îşaretê herî muhîm êwî welatî divê azadiya xwe îfadekirin e. Heye tune kîş xwe re got ez demokratim divê pêşî xwe îspat bike ku azadiya raman e. Azadiya xwe îfadekirinê li cem wan heye. Partî dibe, komele dibe, saziyên ragihandinê dibin, cemaet dibe, feq nake. Rêveberiya dewletekî dibe, rêveberiya bajarekî dibe, feq nake. Muhîm in tiştî wisa.
Ez hema vîya bînim ser ekranê hevalno ji kerema xwe re gelek nûçe di dorê dane. Deqekî rast e. Ez hema vîya bînim ser ekranê. Min nûçeyekê şaşanî ser ekranê. Ahmed Elşara ya çawa hat pêşwazîkirin Ahmed Elşara li Amerîkayê di Deriyê Paşin da. Deriyê Paşin sembola çi ye? Sembola wê yekê ye ku kesên ku millet wan naxwaze, kesên ku millet li dijî wan e, ne di Deriyê Pêşin de Deriyê Paş de digire qesra spî. Îja Ahmed Elşara yek ji wan e. Normal e jî heta duh jî navê wî terorîst bû. Li ser serê wî tonkî bi milyonan pere dolar danîbûne. Yani ku derê were dîtin ya divê were kuştin were girtin. Ev bi vî şeklî ye. Elşara di Deriyê Paşan re derbasî koşka spî bû hevalna. Ew fotoğrafê ku hûn dibînin li ser ekranê, evê ku destê Trump digire ev na, fotoğrafê lêkelekê ew e. Li ber Deriyê Paşin hatiye girtin. Raporên ragihandinê eşkere kirin ku Serokê Hikûmeta Veguhêziya Sûriyê Ahmed Elşara di serdana xwe ya ji bo Washingtonê de ji Deriyê Paşan re derbasî koşka spî bîye. Derbasbûna di wî deriyê re li gorî protokolên Amerîkayê ne fermiye, dûrî kamerayên ragihandinê ye. Li gorî raporên ragihandinê Serokê Hikûmeta Veguhêziya Sûriyê Ahmed Elşara di serdana xwe ya Washingtonê de di Deriyê Paşan re yanî ji aliyê başûr derbasî koşka spî bîye, ev derî dûrî kamerayên ragihandinê ye. Çavkaniyan anî ziman ku li gorî urfên dîplomatîk û protokola Amerîkayê ketina mîvanan ji vî deriyê weke nîşaneya serdaneke ji hêla raya giştî ve nayê pêşwazîkirin tê hesibandin. Pir caran di çarçoveya nepeniya siyasî yan hişyariyê de danûstandin pêre têkirin. Ew serdan berovajiyê yên fermî ne ku serok ji deriyê bakur yan jî fermî tê pêşwazîkirin. Ji bo merasim ragihandinê hatiye destnîşankirin. Velhasıl ve fehm kir ku pir derî hene li koşka spî. Medyaya Amerîkayê jî ragihandinên xwe dispêre agahiyên xwe dispêre koşka spî. Dibêje civîna Donald Trump û Ahmed Elşara di nava rojê de dest pê kiriye. Ev serdana Elşara ji bo Washingtonê piştî nêzî 6 mehan ji hevdîtina dawî ya Trump li Erebistana Siûdî pêkat. Amerîka ragihand ku cezayên yasaya Sezar yên li ser Sûriyê hatine cemdandin. Amerîka ev daxuyanî dema ku Ahmed Elşara li qesra spî bi Donald Trump re bû eşkere kir. Wezareta Xezîneyê ya Amerîka ragihand ku cezayên yasaya Sezar li ser Sûriyê hatine ragirtin yanî cemdandin. Ev ceza ji bo cezakirina rêveberiya Beşar el-Esad hatibû sepandin. Li gorî daxuyaniya wezaretê cezayên Sezar yên li ser Sûriyê ji bilî danûstandinên girêdaya Rûsya û Îranê hatine ragirtin. Ahmed Elşara berê ku bi Trump re bicive li Amerîkayê bi serokê Komîteya Têkiliyên Derve ya Meclîsa Nûneran Brian Masra hevdîtinekî pêkanî bû. Brian Mas bi şara re li avahiya Kongrê jiviya bû. Ev jî hevdîtinekê girîng e. Divê were gotin ku Komîteya Têkiliyên Derve a Meclîsa Nûneran di rakirina cezayên li ser Sûriyê de xwedî roleke girîng e. Yani ceza bi temamî ranekirine, mühletekê danê. Ev mühlet di nava vê mühletê de çend sal e? Ya 6 me ya 2 sal e tam nayîbîre min. Min not negirtiye. Di nava vê demê de eger Elşara Sûriye li gorî daxwazên Amerîkayê tev bigere, eger ji İsraîlê re serî bitewîne, ji hebûna İsraîlê ya Sûriyê aciz nebe, ev ceza dikarin hêdî bi temamî rabin. Ev ceribandinekî ye. Di vê navberê de Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan jî çû Amerîkayê. Ez bawer dikim armanca wan ew e ku bikaribin li Rojavayê Kurdistanê pergala heyî xirab bikin. Bi destê Amerîkayê, bi destê derdorên ku bandora wan heye li ser Sûriyê. Hakan Fidan niha îşûkarê xwe ê di derbarê Tirkiyeyê de bi temamî berdaye, sirf dijberiya Kurdan dike. Niha dewleta Tirkiye hevanna
Baregehên xwe yên askerî li Başûrê Kurdistanê zêdetir kiriye. Digel Agrbestê, digel biryarên xwe fesehkirina PKK. Çima? Dewleta Tirkî li pê çi ye? Madem ki Partiya Karkerên Kurdistanê tune ye, madem ki hûn di pêvajoyekê de ne, çima bi vî şeklî ye? Hevan ez parantezekî vekim, paşê ez bidomînim. Ya canan wextê ku mirov kurmancî nizanibe, mirov hinek seqet e. Bi taybetî dema ku mirov di ragihandina Kurdî de dixebite. Binêrin, mesele hat serê ji bo dibêjim. Di ragihandina Kurdî de, yani di sazî û dezgehên me de, di televizyonê de, carekî AKPê êrişê ser Kurdan kiribû. Bahar dikim girtin hebû, binçavkirin hebû, yan jî dîsa operasyonên askerî hebû li ser herêmên Parastinê yên medyayê. Ez jî derketim, ya di televizyonê de bû ya di YouTube'a me de bû, baş nayîbîre min. Min jî got, yaw li Tirkiye qaşo pêvajo heye, yaw pana qaşo bi İmraliyê re di nava danûstandinan de ne. Qaşo aliyê Kurda û Tirka dest pê kirine li hev dikin. Ev çi operasyonun dewleta Tirkiyeyê ketiye navê? Hevalên me gotina min a qaşo girtine, wergerandine Tirkî mîna ku min gotibe sözde süreç. Mesela veya iftirayekî ye ku ji nezaniyê tê. Ez nabêjim bi niyetekî hakikaten bi zanebûnkirine ne wisa ye. Nedît mesela wextê ku AKP operasyonê askerî bide destpêkirin tu çi dibêjî? Tu nabêjî ya ma tu çawa însanî? Ka qaşo süreç hebû, ka qaşo pêvajo heye li holê. Ew qaşo nayê wê maneyê ku pêvajo xirab e. Nayê wê maneyê sözde gazetecî, sözde civîn, yan jî sözde pêvajo. Ne wisa ye? Yan jî sözde li Tirkî de çi tê gotin bila were gotin. Ama di kurmancî de ez bawer dikim hûn jî fikra xwe bibêjin. Yani wextê ku dewleta Tirkiye operasyon bide destpêkirin, hûn nabêjin ya ma hûn çawa însanin? Ka qaşo hevdîtin hebû bi İmraliyê re? Ka qaşo pêvajo hebû? Ji ber vê yani tiştek ku dixwazim bibêjim, ez Kurdî diaxivim. Kurdî difikirim, Kurdî dibêjim. Hevalên me ku bi temamî jiyana wan Tirkiye, mixabin tê nagihêjin. Werdigerinin Tirkî, ew gotina me ya qaşo dibe sözde. Çi dibe? Problem derdikeve. Rast e. Yani hûn bin hûn çi dibêjin? Hûn bin hûn çi dibêjin? Wallahî pêvajo yani ez alîgirim. Alîgirê pêvajoyê me, alîgirê jiyana bêçekim hevanno. Yani îjab nake 1700 cera dubarê bikim. Yani naxwazim şik û şüphe hebe ku însanekî mîna min anti-militarîst li dijî pêvajo be. Tiştekî wisa tune ye. Heval we got yani hakikaten de mesela qaşo yani güya tabii ki bi Tirkî nayê maneya ku sözde. Bravo güya. Yani güya velhasıl yani icap nake merû wergerîne ya. Ya qaşo em birayê hevin. Ka qaşo em birayê hev bûn. Ka qaşo pêvajoyê dest pê kiribû. Îja hevalê me rabûne yani hevalê ku saziya me birêva dibin. Mesela ez wê derê nabêjim qaşo, hürmet dikim yani. Nabêjim hevalê me qaşo televizyon birêva dibin. Hevalê me ku televizyon birêva dibin, ji ber ku ne hakimê Kurdî ne, problemên bi vî şeklî derdikevin. Ama roj li hürmetê min heye. Normal e. Bila herkes ser karê xwe be. Ya hevalê me çi sîrî. Ya sözde süreç nabêjim sözde süreç. Dibêjim ka qaşo süreç hebû la. Hûn binivîsîn, hûn jî fikrê xwe binivîsînin. Ez hemî hevalê me pir hez dikim. Însanê süper fedekarin erê wala. Ji wextê wisa têgihîştinekî şaş çêdibe, mirov nizan çawa îfade bikî. Tu nizanî çi bêjî. Çünkü fehm nake yani. Wextê fehm neke zor e. Îja ji ber ku bi xwe jî nikare biryar bide. Çünkü ê jêra gotiye hevalê wî berpirsiyar e jêra gotiye. Hevalê wî berpirsiyar jî Kurdî nisane. Ew demê problem derdikeve. Divê tu nikarî bi wî îqna kî, divê tu hevalê wî berpirsiyarê wî îqna bikî. Hinek
زحمتی چه به ایمرو نکاره خوابی گینجی اما از هیویت کم کو به وی ری مرو بکار به مخدابه فهم کردن tabii ki derdimini ku ez xwebdim fehm kirin heye hevan çima hevalê min in hevalê hêjan e em 30 salan bi hev re xebitîme çima mirov xwe bide fehm kirin baş e em bidomînin tamam ya ki kes hakaret kesî nake ya kî hekaret li kî dike na tişnabe ya hinek fire min ez zana nikarim ez nikarim bixwînim evan no baş e peyama nikarim bixwînim kî hekaret dike nake nizanim hinek rihet bin tişnabe mala kesî xirab nabe yani ez bar dikim serok û rêberê me jî hinek divê bikaribin hekaret na rexneyan hinekî ragirin Celal Talebanî wan aliya da pir baş bû çapemeniya ku nikaribe rexne bike bila qet tune be tişmiştekî wisa gotibû zemanekî qaşo kanî mega tamam hûn binivîsînin hevanlı baş e CPT Artêşa Tirk baregehên xwe yên li Başûrê Kurdistanê zêde dike endamê CPT kameran Osman ragihand ku pêvajoyê aştiyê hemû herêmê Erênî bandor dike lê dewleta Tirkiyê baregehên xwe yên askerî li herêmê zêdetir dike û destnîşan kir ku hikûmeta herêmê ji bo derxistina artêşa Tirkiya ji herêmê hetanha tiştekî nekiriye Kamuran Osman daxuya kirin di meha Adarê de 318 êriş û bombebaran pêk hatine di meha Nîsanê de 210 êriş pêk hatine di meha Gulanê de 510 êriş di meha Hezîranê de 505 êriş di meha Tîrmehê de ku gerîlayan bi merasimekî sembolîk çekê xwe şewitandin rêjeya êrişan wê demê kêm bû 18 êriş 18 bombebaran pêk hatin di meha Tebaxê de 16 êriş pêk hatin di Îlon û Cotmehê de jî tu êriş pêk nehatin ji sala 2015 vir ve me qet divê şahidî nekiriye ku di mehekî de dewleta Tirkiye êrişê ser herêmên parastinê yên medya nekiribe cara yekem e ji sala 2015 vir ve dewleta Tirkiye di mehekî de qet êriş nekiriye ecêb yani Kamuran Osman hîn zêdetir agahî da eger em êrişên îsal û par bidin ber hevûdû rêjeya êrişên Tirkiye îsal zêdetir bû li gor par tevê ku par tu pêvajoyekî aştiyê nebû jî îsal tevî pêvajoyê aştî heye jî 1696 bombebaran pêk hatine lê par tevî pêvajo tu nebû jî 1548 êriş pêk hatine par di encama êrişên Tirkiyeyê 35 sivîl bûn qurbanî lê îsal hejmara hinekî kemtir e tenê 6 welatî bûne qurbanî Kamuran Osman eşkerê kir ku li Herêma Kurdistanê 339 baregeh û navendên eskerî yên artêşa Tirkiye hene Artêşa Tirk sûd ji pêvajoyê aştiyê girtiye derdora hemû baregehên xwe yên leşkerî dîwarên bêton lê kiriye pîstên helîkopteran li nava van baregehan çêkiriye di nava du mehên derbasbûyî de dewleta Tirkiye gelek dar jî birîne di hinek rojan de nêzên not traktör darên li deverên Zapê Nêrwe rêkaniyan birîne ve guhestina nava sînorên Tirkiye van daran çi dikin dibin kargehan yani atölyeyên daran êlin Tirkiye çi çê dikin kursî çê dikin mobilya çê dikin qanepe çê dikin û wana paşê tînin difroşin Başûrê Kurdistanê darên ku ji Başûrê Kurdistanê didizin derbasî Tirkiye dikin şikil didinê û dîsa difroşin me li Herêma Kurdistanê 1009 gundên ku ji êriş û bombebaranên Tirkiye bi bandor bûne ji vana 183 gund bi temamî vala bûne ji dema pêvajo dest pê kiriye tu welatiyekî heta niha nekariye vegere ser zeviyê xwe malûmilkê xwe yan jî gundê xwe ji bo welatî vegerin gundê xwe pêwîst e hemû baregeh navendên eskerî yên Tirkiye li nava xaka Başûrê Kurdistanê bêne derxistin dibêje ev sazî divê artêşa Tirk tazmînata welatiyan bide hikûmeta herêmê û Iraqê
ji avakirina gundan ve gerandina welatiyan a ser gundan berpirsiyar e. Hevano di derbarê girtin bi çavkirina welatiyan de yên ku li dijî dagirkeriya dewletê derketine û hatine girtin hin agahî hene ji heştê û yek girtiyên behedînanê dibêje me weke CPT kariye tevlî rûniştina dadgehkirinê ya 26 kesan bibin. Beşekî zêde ya sûjbariyan hevkariya Partiya Karkerê Kurdistanê ra ye. Li gel wê jî hin sûçên din xistibûn ser wan, beşek ji wan girtiyan hema ew kes bûn yê ku di meha çile a sala 2019 de tevlî xwe pêşandanê li dijî baregehên Tirkiyeyên li şela dizê bibûn. Bi dehan gundên Mesîhiyan jî hene ew ê Xrîstiyan li ser xeta sînor, ev gund jî vala bûne. Du kilîse li Herêma Kurdistanê hatin şewitandin di nava sala borî de. Ji ber bombebaranên artêşa Tirkiye Mesîhî nikarin li dora Nehle berwarî bala merasimê xwe yên olî pêk bînin. Ji ber vê çendê jî Mesîhiyên deverê jî mîna Kurdên Müslüman bûne hedef, bûne armanc hevandan. Kamera Osmanwekî din agahiyekî din jî dibêje divê PKK piştî banga Birêz Abdullah Öcalan tenê 11 çalakiyên bersivdayînê pêkanîne. Ew jî artêşa Tirkiye êrişê ser wan kiriye, wan jî bersivda ye. Yani PKK 11 çalakî pêkanîne, ew jî bersivdayî ne. Yani pêwîst e hikûmeta Iraq û Herêma Kurdistanê xwedî li herêmê derkevin dibêje. Em warin ser meseleya Ömer Çelik. Hevanno. Ez hema vîya bînim ser ekranê. Ömer Çelik berdevkî AKP'ye ye. Kan binêrin çi gotiye em dikarin hinekî berra şîrovê bikin. Ez pêşî bixwînim ji wara. Paşî em bi hevra şîrovê bikin hinekî. Ez peyamê we dinêrim ji bo ku emîn bim ku her tişt tekûz e. Tamam. Hevanno guh bidin me ya. Hûn peyamê wisa dinivîsînin mîna ku hûn bi xwe re eleqedar dibin. Hevanno hûn pir şîrînin mala we ava ji ber ji bo hebûna we ez pir kêfxweşim. Berdevkî AKP Ömer Çelik li ser pêvajoya çareseriyê got hedefa me ew e ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bi hemû pêkhateyê xwe ve, bi şaxê xwe ve, bi avaniyên xwe yên neyasayî ve bêne fesihkirin û çekandayîne. Desteya Rêveberiya Navendî ya AKP bi seroketiya Recep Tayyip Erdogan civiya, Çelik piştî bi dawiyanîna civînê di konferansa rojnamegeriyê de diyar kir ku pêvajoya çareseriyê yek ji rojevên herî giring ê civîna wan biye. Berdevkî AKP da zanîn ku Serokkomer Tayyip Erdogan da axaftina xwe ya destpêkê de teqezî li ser hestiyariya vê mijarê kiriye. Gotiye çi Tayyip Erdogan Tifaka Cumhur ji bo gihîştina var armancan bi yeketî hevgirtinê wê bi pêş bikeve. Yani Tifaka Cumhur qesta wî hevkariya AKP û MHP. Hin alî dibêjin hevkariya wan xirab biye, gelek mijarê din de dibe ku xirab be. Ama dibêje di mesela pêvajoyê de em hemfikir in. Xirab nebiye, hatta di rojên pêşme de yan ez ê biçim serdana Dewlet Bahçelî yan ez ê Bahçelî vexwînim qesrê. Dibêje Tayyip Erdogan. Ji bo îspat bike ku navbera wan baş e. Hedefa fesihkirina PKK û danîna çekan bi hemû pêkhate şax avaniyê xwe yên neyasayî ve li gor nexşerê demekî diyarkirî berdewam dike. Yani devleta Tirkiye ji xwe re nexşeriyekî diyar kiriye, xerîteyekî gav bi gav, yani plansazî. PKK kengê çekan datîne, hemî pêkhatên PKK, YPG, PJ jî di nav da, PJAK jî di nav da, hatta KCK jî di nav da. Hemî fealiyetên xwe bidin sekinandin, xwe fesih bikin. Dibêje. Di derbarê vê yekê de em û saziyên dewletê xebatê xwe didomînin. Yani AKP û saziyên din ên dewletê xebatê xwe didomînin. Saziyên dewletê jî qesta wî MİT'e û MGK ye. Konseya Ewlekariya Bilind ya Tirkiye. Ew konseya ku biryarên operasyonên dervê welat digire. Meseleyên ewlekariya netewî re eleqedar dibe, behsa wî dike. Berdevkî AKP her wiha got di nava partiyê de mekanîzmeyekî heye ku bi rê kupêk li ser vê mijarê dicive, diaxife, planan çêdike. Ömer Çelik pirsên rojnamegeran bersivandin dibêje mekanîzmeya piştrast-kirinê ya ku ji aliyê artêşa Tirkiye ve ji aliyê saziya îstixbaratê MİTê ve hatiye avakirin geşyadanên li ser erdê ji nêz ve dişopîne.
teqezî li ser wê yekê kir ku ne tenê basketçekdarî li divê torên finansman û hevrêziyê yên rêxistinê jî bine helweşandin. Vira hewce heye min ekî vekin, yani çima behsa mîtê dike û behsa artêşa Tirkiye dike. Yani divê Partiya Karkerên Kurdistanê bi kecekê ve û hemî rêxistinên girêdayî wê yani a Şengalê jî, YBŞ jî, YPJ yani hemî rêxistinên çekdarî yên Şengalê jî divê artêşa me û mît aniha lêkolîn dikin. Divê pêşî divê rapor bidin dewleta me, piştras bikin, tasdîq bikin ku van rêxistina xwe fesih kiriye êdî bi temamî ji holê rabûne. Heta ku ev tasdîqname, ev piştraskirin çêneve, em weke dewlet di pêvajoyê de gava navêjin. Ji ber vê yekê me çi got, AKPê pêvajoyê dixitimîne. Xitimandiye jî. Şertê nemîmkün datîne pêşiya tevgera azadiya Kurd. Tevgera azadiya Kurd çi dibêje? Ji bo ku em bikaribin biryarên xwe yên di kongrê de, di pratîkê de pêk bînin, çekberdan dibe, xwe fesihkirin dibe, PKK jî xwe fesih nekiriye van, nojara bêjim. PKK çekber nedaye. PKK ji Bakurê Kurdistanê jî ve nekişiye ye. Qismek ji hene herêman vekişiye ye. PKK rêxistinekî pir berfireh e. Aliyê çekdarî yê PKK, ez wara bêjim, sedî dehê fealiyetên PKK ye. Ev rêxistina ku em behs dikin, rêxistinekê pêncî salî ye. Yek ji rêxistinên herî mezin ê cîhanê ye. Li rojata navîn bi cih bûye. Temsîla milletê Kurd dike, lingê wî yê dîplomatîk heye, ragihandinê heye, lingê wî yê Rojavayê Kurdistanê heye, li Îranê heye, Rojhilatê Kurdistanê, li welatên Kafkasya heye, li Ewropayê gelekî bihêz e. Yani ne wisa ye? Hêzên çekdar ên girêdayê PKK nake sedî dehê hebûna PKK. Yani hin tiştên yani divê em ji hebûna xwe piştras bin. Piştî xebatên pêncî salan, piştî ya xwesa ked û ema şehadetan, bila kesekî ji we ranebe li bendê nebe ku em hema çek û rextê xwe datînin, em nizanim wan şûtikê xwe vedikin û kincê xwe diguherînin, em diçin teslîmê wan ew ka dibin, navê wan çi ne wan? Yani wanê Tirk. Torul, morul, nav mavê wan ecêb in. Ya tiştekî wisa tune ye. Dünya xirab e tiştekî wisa çênabe. Çû wîdî? Milletê Kurd şiyar bîye. Aniha çavderî dike, temaşe dike. Bi dê hezaran ewladê vî milletê de hebsxanê de ye, li bendiyê ku dewleta Tirkî gavekî bavêje ji bo xatirê vê pêvajoyê, ji bo xatirê ku dewleta Tirkî li behaneya negere dengê xwe nake millet. Hele bila Tayyip Erdogan biryara xwe bide vê pêvajoyê xirab bike, mala Tirkiye wê xirab bibe. Tirkiye wê rezîl û rûsva bibe, ji birçiyan gever be, bimire, serûbim bibe. Milletê Kurd wê serî rake. Hele bila AKP vê pêvajoyê xirab ke ew ê bibîne halî wî çi dibe. Dewleta Tirkiye niha kilît piye. Pêvajoyê dixitimîne ama bi me jî wextê de wenda kirin. Yani hûn mesela hûn hestê we, vicdana we. Vicdana we dest dide ku şervanên Kurdistanî werin bêrûmet kirin mesela. Ji Efyê. Yani jî zext zor li wan were kirin ku poşmaniya xwe beyan bikin. Ve vê nîvrê me çi ji were got? Qanûna poşmaniyê şert e. Kî poşman bibe? Dewleta Tirkiye divê poşman bibe. Heta ku dewleta Tirkiye poşmaniya xwe ya ji ber kirinên xwe li Bakurê Kurdistanê beyan neke, pêvajo bi ser nakeve, ji were bêjim. Çima? Çünkü însanekî, dewletekî heta poşmaniya xwe beyan neke, tê wê manê ku carekî din amade ye bike wan kirinên xwe. Mecbûr e. Mecbûr e. Rabe bibêje ez poşmanim tiştê ku min kirine. Ez ji siyaseta xwe poşmanim, ez ji kirinên eskerê xwe poşmanim, ez ji kuştina zarokan, ji îşkencekirinê poşmanim, ji roboskî poşmanim, ez ji şewitandin û qirkirina wan heşt navçeyên we poşmanim.
اج سیاست خوایا ایمها و اینکار پشمانم مثلا نگوتیه طایب اردوغان در نکته نگوتیه ام پشمانم ما عفو بکن ای ملتی کرد ما عفو بکن ما کر هون نکن نگوتیه دولت کی وی کی نبیجه ام چه واد کرم باوری پیک بینم یا ایمجی هشه کی مه وجدان کی مه راسته نه راسته جبر وی کی حکم فیدن هنه کی بلا حرمت کار به هنک بلا حد خزانه به چوا خطاب رهبرین کردان دیگه بلا هنه کی فیر به اصل و اصالت ملت کرد بلا زانه به دبی انسان مجی فری وان زبیدیان بکن که اصالت چیه مدنیت چیه مرو به شکلی خطاب ناکه مرو نابیجه مثلا نابیجه یا از بردر کی AKPê me قاشو ام دولتی کی بریوات بن از نهاج وان انسان را دبیجم بلا واجی خفاس بکه بلا کجی بکه بلا حمی خفاس بلا روجا واجی هر داخل نظام کدری به بلا خفاس تاندا چما مثلا بردل چدا مثلا نابیجه یا ما وک دولت ما پشمانی خو بیان کریه ما تو گارانتی دای وی ملتی نه من ناسنامه یا وی ملتی تسلیمی آن کریه نه اتنه کریه مثلا جانان دبیجن از بحثا ناکوکیین رهبرین دولت ترکیه که مهوانو مثلا جانان درد که دبیجن پارتیا کارکرین کردستان ملت کرد تمثیل ناکه ملت کرد جدایه PKK جدایه یا مادم کی وسایه تو وک دولت لدروی PKK چما حقی کردان اصلا کی مثلا علاقات PKK تنه مادم کی PKK ام هنه که حساب بکن کو PKK رخصنه کی ارمنیه رخصنه کی آسوریه رخصنه کی عربه yani جی آروسه یا چه تو وک دولت چما مثلا رانابی ده دستور خویا بنگهینده هبونا کردان قبول ناکی مکتب کردان چه ناکی ماموسته وظیفه در ناکی بودجه کی و ناقتی نیج باکور کردستانی ره ایلو عشیرین کردان ای باکور کردستانی تو ناینی پشمانی خواجوان را بیان ناکی مادم که PKK مخاطب ناکری ده پارتین دن این کردستانی هنه مثلا دقت روژه که او آنین جمعه جبلی هدا پار نته ده مثلا قد نبید داخواز این هدا پاری بخواد دستورا بنگهین ویجی ناکی تو هدا پاری تنه بکارتینه مثلا داخواز این هدا پاری ای حتی فدراسیون هنش بو کردا خواسیری هه مثلا ایوانا قبول که وانا بنفسینه ببیجی از داخواز هدا پاری تینم جی هدا پار حوال بنده منه از جبوک خاطر کردا داخواز هدا پاری قبول دکم دهاتی ویجی ناکی تو دولتی کی دروی دخوازی کردان بخاپینی بیوهشی خواه Ömer Çelik dema ku bersiv daye pirsê rojnamegeran dibêje hevanno ne tenê baskê çekdarî divê torên finansmanê jî hevrêziyê yên rêxistinê jî bêne helweşandin. Divê rêxistin bi hemû şaxên xwe yên li Iraqê, Îranê, Sûriyê hemû pêkhateyên xwe vedî çekandayîne. Pêwîst e baskê ne yasayî ku wekî kecekê tê binavkirin aliyê finansmanê ê PKK yani ew rêxistinên ku maddiyatê di destê xwe de digirin ew jî dibê hemî werin tasfiye kirin. Dibê dema ku artêşa me TSK dema ku mîta me îstixbarata me mîtê got em vê yekê pişrast dikin. Yani van hemî rêxistina çekê xwe danîne xwe fesih kirine xwe xilas kirine. Eger ev hat pişrast kirin fesih kirin danîna çekan bi dawî biye gelo ve ev yek bi biryara hikûmetê be yan bi biryara encûmena asayîşa niştimanê megekê be ew ê li gorî mekanîzmeyek ku dibin biryara serokkomarê me de bêava kirin biryar li ser bêdayîn. Hevanno testeke mît wextê ku bibêjin temam vana xwe fesih kirine vana çek danîne êdî temamen ji holê rabûne. Wê demê tên cem me rapora erê didin me dibêjin rast e hemî xilas biye. Wê demê ya serokkomarê me biryar dide ya megeke biryar dide ka divê pêvajiyê de em ê gavên çawa bavêjin. Ew qas zelal û net e. Wekî din hemî tiştên din ji bîr bikin. Aliyê dewleta Tirk mesela çawa ku aliyê tevgera Kurd dibêje heta ku serokatiya me neyê berdan em tu biryarê xwe di pratikê de pêk nayînin. Aliyê dewleta Tirk jî dibêje
حتى ku PKK û hemî rêxistinên girêdayê PKK fesihbûna wan ji aliyê mîtê û artêşa me ve nê piştrast em jî tu gava navêjin. Awê derê de pêvajo kilît bûye. Ez wisa dizanim. Ji bo min gotinên wan derbastar e. Dibêje mekanîzmaya piştrastkirinê ya teseke û mîtê yani artêş û mîtê rewşa li ser erdê niha dişopîne. Pêvajoya danîna çekan di rastiyê de çawa ye, çawa pêş dikeve niha dişopîne. Xerîteya me, nexşeriya me, plan û projeyê me, dema me ya diyarkirî heye. Min gotibû ku nexşeriya me dixebite. Em wextê xwe bi vî rengî dişopînin. Em heftê yek du caran li ser vê mijarê li hev dicivin. Wekî din mekanîzmeya pêşrastkirinê ne tenê ji bo PKK ji bo rêxistinên din jî wê were bikaranî. Hevanda ez dibêjim ê Ömer Çelik ew qasbes e em cih bidin rêzdar Nêçîrvan Barzanî ka wî çi gotiye. Nawizanin sibê li Iraqê li Herêma Kurdistanê hilbijartinên parlamentoya Iraqê hene. Nêçîrvan Barzanî li ser hilbijartina peyamekî belav kiriye. Dengdan wekî mav erk û berpirsyariyeke netewî bi nav dike. Nêçîrvan Barzanî da zanîn ku qeder paşeroja welatê me pêkanîna destûrê bi hêzkirina sîstema federalîzmê bi beşdarî û dengê welatiyan vegirêdayî ye. Divê welatî bi dengê xwe yê azad qonaxa pêşerojê ya pêvajoya siyasî ya Iraqê diyar bikin ji bo bi destxistina aramî û xizmetguzariyên baştir bibin alîkar biçin dengê xwe bikarbînin. Beşdariya we ya berfireh di dengdanê de wê cî Herêma Kurdistanê li Iraqê mezintir û xurttir bike. Dengê we li Bexdayê wêrektir bike. Beşdariya hilbijartinan peyameke zelal e. Girêdana gelê Kurdistanê bi demokrasiyê re nîşan dide. Jiyana hevpar çi ye, diyalog çi ye, îspat dike. Wekî din di beşekî din ya peyama xwe de bang li aliyên eleqeder dike ku berpirsyariyên xwe bînin cî. Wekî din li gorî yasayan filan tev bigerin. Evet. Her dengekî ji bo Kurdistanê dibe giring e. Deng bidin. Di neqişandina pêşeroja xwe û welatê xwe de rol bilîzin. Nûçeyekê din heye hevano binêrin. Ez ji we re tiştek bînim ser ekranê. Hûn nas dikin AKPê me. Hûn vî AKPê me nas dikin kî ye? Osman Sebrî. Baş e. Ez ji we rica dikim goh bide vê nûçê. Ev Osman Sebrî tekoşerekî ye, rewşenbîrekî navdar ê Kurd e. Em jê re dibêjin AKPê Osman. Ne li heyetê elbet. Mala wî li Şamê rastî talan û wêrankirinê hatiye. Ew mal zêdetirê 30 salan ji bo xizmeta zimanê Kurdî hatibû wekî navendekî hatibû bikaranîn. Keça wî daxife kevê Osman Sebrî diyar kir ku di dema şerê Sûriyê de çekdarên hikûmeta Baasê destanîne ser mala wan nêzîkî 2000 pirtûkên bavê wê şewitandine, kelûpelê wî yê şexsî jî dizîne. Osman Sebrî yek ji keseyetiyên herî diyar ê doza Kurdî ye, jiyaneke tijî tekoşîn derbas kiriye. Keça wî kevê ji bo xizmeta bavê xwe nezewicî bû. Binêre çi dibêje kevê? Divê bavê wê her tim dibin zext û zorderiyê de bîye. Tê bîra min ez dema piçûk bûm, dema hikmê zeyîm û şîşeklî divê em li Qamişloyê bûm. Bavê min li wê derê ket girtîgehê. Ji Qamişloyê derxistin, jê re gotin tu xelkê sor dikî yani teşwîq dikî. Ji ber vê yekê ewşandin Şamê, li Şamê her tim dihate girtin ya jî dibin çavdêriya mecburî de bû heta ku ewşandin Swêdayê. Osman Sebrî di sala 1905 de li Adîyamanê, Samsurê, Bakurê Kurdistanê ji dayî dibe. Di genciya xwe de beşdarî serhildana Şex Saîd dibe. Ji ber vê yekê Osman Sebrî 6 salan di zîndanê Tirkiyeyê de dimîne. Piştî azadbûna xwe derbasî Iraq û Sûriyê dibe. Li wê derê jî wekî şoreşgerekî dev ji doza Kurdî bernade. Ji ber xebatên xwe yên siyasî hikûmeta Fransayê
di sala 1936 de ew sürgûn kir. Pêşî ew şandin Filîstînê pişta jî grava Madagaskarê ya li Afrikayê ew 2 salan li wê derê li sürgûnê ma. Di serdama Yeketiya Sûriye û Misrê de Osman Sebrî vegeriya Şamê. Sebrî li taxa Kurdan xaniyekî dikire, bi malbata xwe re li wê derê bicih dibe, di wê demê de dev ji siyaseta çalak berdide, bi temamî xwe dide xizmeta zimanê Kurdî. Niha kevê xanim keça wî behsa xebatên bavê xwe dikir, got bavê min 17 caran li Sûriye hatiye girtin û zîndanî kirin. Ji ber vê yekê dev ji siyasetê berda, dest bi karê xizmeta zimanê Kurdî kir, xelk dihate dîtina wî, wekî din piştî zêdetirê 30 salan xizmeta zimanê Kurdî gelek berhemên edebî wêjeyî di sala 1900 derxist, paşê jî di nod û sisyan de wefat kir. Keça wî kevê xwest rêya bavê xwe bidomîne, lê piştî destpêkirina şerê Sûriyê mecbûr ma vegere Bakurê Kurdistanê. Piştî çûyîna wê, çekdarê hikûmeta Baasê 14 salan dest danîne ser mala wan. Ew mala Osman Sebrî niha bi temamî hatiye talan kirin. Nêzîkî 2000 pirtûkên pirtûkxaneya Osman Sebrî hatine şewtandin. Tiştên wî şexsî jî tev hatine dizîn desteser kirin. Mesele ev e, yani halê me Kurdan li her derê dişibe hev. Hevan nojbîr neke li Almanyê hemşîreyekî deh nexweşê xwe kuştiye, ez wî nûçê pir dixwazim jara pêşkêş bikim. Ez hema meseleyê Efrînê heye, ez wisa zû jara bixwînim. Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Mehsûd û Eşrefê yên Helebê diyar kirin ku dewleta Tirk û çetên wê li Efrînê jiyan tevizandine, demografî dîroka herêmê guherandine. Efrîna kevnar ku bi zeytûnê xwe tên askirin di dirêjehiya salên şer de ji tevahiya gelên Sûriye re bûbû stargeh di nava rêzê binpêkirin sûçên domdar de aniha di nalê Efrîn. Darên zeytûnan bawekî sîstematîk têne talankirin li Efrînê. Di encamê de êrişên rojane yên cotkaran zêdetir bûne. Êrişê wan dikin. Talankirina zeytûnan bi rêbazên nû têne kirin. Çawa ye? Komîteya Qaşo Aborî bi hinceta ku belgeyên wan temam nebûne dest danîne ser zeviyên cotkaran. Eş bi talankirina zeviyan sînordar nemaye, mîrasteya şaristanî şûnwarên Efrînî baweyekî sîstematîk hatine wêran kirin. Demografiya herêmê hatiye guhertin. Kurd ji wê derê derxistine, Ereb anîne li wê derê bicihî kirine. Destrêjiya li şûnwaran îmhakirina ruhê dîrokê ye. Reşkirina dîroka wê ye kevnarê ye. Stûçên kuştinê hatine şermezarkirin heta niha. Sîvîl dibin qurbanên gulên xedar. Çima van tiştana dibêje, hevan no, ez ji we re bêjim. Yani pir tiştan dibêje, ez ji we re dubare nekim, hûn ji xwe meselê fehm dikin. Di vê derê de bang li hikûmeta demkî ya li Sûriyê dike. Bang li civaka navdewletî, bang li rêxistinê mafê mirovan ê navnetewî dike. Bersûcan bibînin, sûcdaran bibînin, müdaxeleyên Efrînê bikin, bila dewleta Tirkiye ji wê derê derkeve. Derketina ji Efrînê bire bibe yek ji şertên herî mühîm ê vê pêvajoyê. Hikûmeta veguhêz bila sozên xwe yên di derbarê Efrînê de bîne cih dibêje. Mesele ev e. Hevan no, niha li Almanyayê skandal çêbû. Hemşîre nexweşan dikuje. Mesele çi ye? Mesele çi ye? Hevalê me yê li Almanyê ji kerema xwe re dê û bavê xwe wextî hûn dibin nexweşxanê, yani êdî merû bawer nabe ya. Pir nasê min hene li Almanyê çûne nexweşxanê mirî derketine. Ez naxwazim hevalê me Almanyê bitirsînim. Lê rewş wisa ye. Yani merûv çi bike ya? Merûv nobetê bigire li nexweşxanê. Yani çi ye mesele? Dew çi ye? Ya? Li Almanyê hemşîreyekî mêr ez bawer dikim 10 nexweşên xwe kuştiye, 27 nexweşî di dorê de bûne. Pîlan kiriye wan jî bikuje. Sedem çi ye? Ji bo ku bikaribe erka xwe, wezîfeyê xwe yê şevê hinekî kêmtir bike. Ya me tunene hemşîre? Dadgehekî Almanî hemşîreyekî lênêrîna palîyatîf jê re dibêjin ji ber kuştina 10 kesên pîr û ji ber hewdana kuştina 27 kesên din bi cezayê hepsê heta hetayê hate mehkûm kirin.
يعني معبت لي هاتیه برین ليه اوي حتى دوي عمري خود حبسي دا نمينه همشيره چي كريه شرنگلي خسيه باشه دوزين كجير این درمانين آرامكر دايه وان کسین کو شوه تداوی دبینه دنابرا قانون سال 2023 و گلان 2024 ده همشیره کی لنخوشخانه باجار ورسلن نزیکی آخنیه نابرا بلژیکا و آلمانیا ده رزکه کشتن پیکانینه پرگالا تندرستی آلمانیا tam serubun bu çapemeni baske skandal. Tişteki usa ne hatiye ditin. Yani hatta ha hatibe ditin jî derneketi hole. Yani pek hatibe jî derneketi hole. Raste ne hatiye ditin. Ji ber ku vakti pekte û dariyê de bimîne problem tune. Vakti derkeve meydanê dibe problem. Dozên bilind ên morfînê mîda zolamê li nexweşên pîr ên ku dide ma şiftên şevê de hewceyê lênêrîna zêde bûne wana derzî kirine bi şiringî. Yani dozajekî pir zêde daye wan bi armanca ku bimirin. Mirinekî xwezayî yani. İja çawa derketiye. Mesela çawa derketiye holê ku ev nexweş bi ecelê xwe nemirine ya ji ber nexweşiya xwe nemirine dozajekî zêde dane wan. Tabî pêşî ji ber ku îxtiyar e dimire mirû dibêje temam. Xwedê rehme xwe lêke û xilas. Lê paşê yek, du, sê, çar di nêrê hemî bi eynî şîweyê dimirin. Bi eynî awayî dimirin. Wê demê problem çê dibe. Wê demê şik û şüphe çê dibe. Yani gomanên pêşîn yani ê derketina holê dema ku çend xizmê wan di wê nexweşxanê de bi taybetî kengê di stala 2000 û yani spar dinêrin ku hin rewşên ne ji rêzê hene. Yani ne normalan. Ne normale ku ew qa kuştin eynî mîne hev be yani îxtiyar bi eynî awayî bimirin. Ne normal e. Hatta sibata 2025 jî yani hatta 10 mehberiya niha dozgeriyê bi fermî giliya destpêkê ji bo 5 kuştinan tomar kir. 5 kes çûne gilî kirine. Wextê yek be du dibe ne mesele ye. Bu 5 bu 6 problem çê dibe. Wê demê dozger gotiye yani savcî baş e. Em ê lêpirsînekî bidin destpêkirin. Lêpirsîn hêdî berfireh dibe. Derdikeve holê ku ne 5 ne 6 ne tam 10 kes bi eynî şiklî hatine kuştin. û paşê derdixin holê ku 27 kes jî di lîsteya wî de hebûne. 27 kesê din jî gav bi gav têne kuştin. Yani ev îxtiyarin ya jî nexweşên ku hewcedariya wan bi lênêrînê heye. Bi xwedî derketinê heye. Rayedar aniha dixebitin cehd dikin ku dozên din ên ku mabar lê kolîn bikin. Yani heta niha ne tenê 10 kes çend kesê din kuştiye. Li kîja nexweşxanê. Gelo ev kes tenê li vê nexweşxanê dixebite yan deverê din jî dixebite. Ez bawer dikim beriya niha bûbû mijara fîlman jî. Ji ber vê yekê hejmara qurbaniyan dibe ku gelekî zêdetir bibe jî. 10 kes niha hatine tespît kirin. û aniha êdî ew dozgeriya Almanyê dest pê kiriye goran vedike. Mezelan vedike ka ev însan bi kîjan armancî miriye. Dozaja wî zêde ye yan ne zêde ye. İşte ew mirinên din ên bi demên cuda de gelo girêdayî eynî meselê ne eynî meselê bi vîya wê dixwazin tespît bikin. Hevana nûçiyê min xilas bûn. Ez werim cem we. Vedat Gül. Vedat Gül. Pirtûka ronî reha nizanim çawa peyda dibe. Ya rastiye nizanim. Ez ê jê pirsim. Ew niha dengê te dibîse. Ew bi te re bikeve tekîlê Vedat Gül. Ne mesele ye. Tu pir memnûnî?
eri Almanya xweş e, tabii ki xweş e. Tabii ki. Ya em Almanya xirab nakin, em jara dibêjin skandal çêbûye. Mesela li Tirkiye ev rewş heye, lê dernaxin holê. Nexweşxane naxwaze navê xwe xirab bike, hikûmet naxwaze navê xwe xirab bike, tiştekî wisa çêbûbe jî naxwazin derbixin holê. Mala we ava hûn pir şîrîn in, hûn her hebin. Ez xatir ji we dixwazim sibê ji were bültenekî pêşkêş bikim. Tenê bültenekî? Na. Du sisê çiqa ji destê min were ez ê di xizmeta we de bim. Hevalê me Bakurê Kurdistanê heqeten li me şopînin yani me dibînin ez pir dixwazim piştrast bim ku em li Bakurê Kurdistanê jî tên temaşekirin. Yani qedexe medexe tune li ser kanala me. Ka hevalê me Bakurê Kurdistanê ê Tirkiye dikarin binivîsîn îşkerema xwe re bêjin em dikarin te temaşe bikin. Ez dixwazim zanibim. Hevalên Bakurê Kurdistanê Tirkiye ka binivîsîn çend û çiyan? Ez we bibînim. Hevalê me Almanyê pir baş li me temaşe dikin. Xwazî hemî welatê me Ewropayê wekî Almanyê bana. Almanya ji we re bêjim bi 100,000 li me temaşe dikin. Temam, amet, farqîn, her hebin. Silav û rêz ji we re dişînim. Demekî kin de ev pêvajo bi ser bike em ê YouTube'a xwe li Bakurê Kurdistanê çê bikin. Ez jî werim Farqînê jî werim Amedê. Ez hatim Amedê ya beriya 10 salan. Normal navbera min û dewleta Tirkiye xweş e. Ew ji min naxewin ya. Min tiştek aniye serê Tirkiye. Min çi kiriye bi Tirkiye? Ez tenê ji xwe re fikrê xwe dibêjim. Tiştî ku ew dikin di pratikê de ez tînim bîra wan. Mesela ew diçin li genca dixin ez dibêjim we çû li genca xist. Wextê diçin li genca dixin hevan law. Mesela diçin îşkence dikin. Ev ya nabe suç dema ku ez dibêjim dibe suç. Mesela. Pir balkêşin. Mesela diçin derkevin operasyonê ne? Diçin gunda vala dikin, binpêkirinin mafê mirovan, diçin Efrînê wêran dikin. Mesela veya normal ez dibêjim we çû Efrîn wêran kir. Ya ez kirinê te ji te re dibêjim we çima suç e? Kudra wî suç e? Nakokiya min û dewleta Tirkiye ev e. Ez kirinê wan ji we re dibêjim qebûl nakim. Yani em neynikê digirin wan. Mala we ava here bin. Bi hêviya rojên xweş azad.